Metta Beşa donzdemîn. Di wî wextî de İsa rojekê şemiyê di nav dexlan ra derbas dibû. Şagirtên wî birçî bûbûn û dest pê kirin simbil çinîn û xwarin. Gava ku Ferîsiyan ev yek dît, wan ji wî re got: Binêre, şagirtên te tiştê ku roja şemiyê nabe dikin. İsa di wan vegerand û got: Ma we nexwendiye ku Dawîd çi kir? Gava ew û yên pê re birçî bûn. Ew ket mala Xwedê. Wî û yên bûyî re nanê pêşberiyê xwarin ku ji bo wî û yên bûyî re çênedibû. Lê bi tenê ji bo kahînan bû. Ma we di şerîetê de nexwendiye ku kahîn di rojên şemiyan de di perestgehê de roja şemiyê xera dikin û dîsa jî bêsûcin. Lê ez ji we re dibêjim, yekî ji perestgehê mezintir li vir e. Eger we mana vê gotina ez rehmê dixwazim negoriye bizaniya, wê yê yên bêsûc sûcdar dernexistana. Çimkî kurê mirov xudanê roja şemiyê ye. İsa ji wê derê rabû çû kinîşta wan. Li wir mirovek hebû ku destê wî hişkbûyî bû. Ji bo ku İsa sûcdar bikin, wan jê pirsî: Ma cayîz e ku mirov roja şemiyê nexweşan qenc bike? İsa ji wan re got: Ma kî ji we ku miyeke wî hebe û roja şemiyê bikeve çalê, ew wê nagire û dernaxe? Lê mirov hê çi qas ji miyê hêjatir e? Loma roja şemiyê qencîkirin dibe. Pişt re İsa ji zilam re got: Destê xwe dirêj bike. Wî jî dirêj kir û wek destê din qenc bû. Lê Ferîsî derketin derve û bi hev re şêwirîn ku ew ê çawa İsa bidin kuştin. Ji ber ku İsa bi vê yekê dizanibû, xwe ji wir da aliyekî. Elaleteke mezin li pey wî çûn û wî hemû nexweşên wan qenc kirin. Wî li wan hişk emir kir ku nebêjin ew kî ye. Da ku ew peyva ku bi devê îşaya pêxember hatibû gotin bêcih. Vaye xulamê min ê ku min bijartiye, yê ku ez jê hez dikim û bi dilê min e. Ez ê rihê xwe deynim ser wî û ew ê edaletê bi miletan bide zanîn. Ew pev naçe û naqîre û tu kes dengê wî li kuçeyan nabihîze. Çîtikê perçiqandî naşkêne û fitîla ku dû dike natemrîne. Heta ku edaletê bigihîne serketinê. û millet wê hêviya xwe bi navê wî vegirêdin. Hingê wan yekî cinoyiyê kor û lal anîba İsa û wî ew qenc kir, êdî hem peyivî û hem jî dît. Tevahiya elaletê şaşmayî ma û gotin: Gelo kurê Dawîd ev e? Lê gava ku Ferîsiyan ev bihîst, wan got: Ev mirov bi destî mîrê cinan Belzebûl cinan derdixe. İsa bi fikrê wan dizanibû û ji wan re got: Her padîşahiya ku di nav wê de dûbendî hebe wêran dibe û her bajar an mala ku di nav wê de dûbendî hebe namîne. Eger îblîs derxe, di nav wî de dûbendî heye. Êdî padîşahiya wî wê çawa bimîne? Eger ez bi Belzebûl cinan derxim, ma kurên we wan bi kê derdixin? Ji ber vê yekê ew ê bibin dadgerên we. Îcar, eger ez bi ruhê Xweda cinan derdixim, hingê padîşahiya Xwedê gihîştiye we. Nexwe çawa yek dikare bikeve mala mêrxasekî û tiştên wî talan bike? Eger pêşî wî girê de, hingê dikare mala wî talan bike. Yê ku ne bi min re ye, li hember min e û yê ku bi min re nacivîne, belav dike. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim, her çêr û guneh wê li mirovan bê bihurtin. Lê li wê çêrkirina ku li ruhê pîroz tê kirin, nayê bihurtin. Kî ku li dijî kurê mirov gotinekê bêje, wê li wî bê bihurtin, lê kî ku li dijî ruhê pîroz gotinekê bêje, ne li vê dinyayê û ne jî li dinya ku bê, li wî nayê bihurtin.
آن داره قنج بکن و بره و قنج به آن جی داره خراب بکن و بره و خراب به چمکی دار جبره خواه تناس کرن هی نفشه کورماران هون بخواه خرابن چاوا هونه بکارن تشتین قنج بیجن چمکی devj tijebûna dil dibêje. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe ya qenc tiştên qenc derdixe. Lê mirovê xerab ji xezîna dilê xwe ya xerab tiştên xerab derdixe. Lê ez ji we re dibêjim, mirov wê ji bo her peyva pûç a ku bêje, di roja dawî de hesab bide. Çimkî tê bi peyvên xwe bêsûc û bi peyvên xwe sûcdar bêyî derxistin. Hingê ji Ferîsî û şerîetzanan hinekan ji wî re got: Mamoste, em dixwazin ku nîşanekê ji te bibînin. Lê Îsa bersiva wan da û got: Nifşê xerab û zînakar li nîşanekê digere. Lê ji nîşana Ûnis pêxember pêve, nîşaneke din jê re nayê dayîn. Çawa ku Ûnis 3 roj û 3 şevan di zikê masiyê mezin de ma, wisa jî kurê mirov wê 3 roj û 3 şevan di dilê erdê de bimîne. Di roja dawî de xelkên Nînewê wê bi vî nifşî re rabe û wî sûcdar derxe. Çimkî wan bi danezana Ûnis tobe kir û vaye yekî ji Ûnis mezintir li vir e. Şah Banuya Başûr wê di roja dawî de bi vî nifşî re rabe û wî sûcdar derxe. Çimkî ew ji wî ku jê dinyayê hat da ku guhdariya Şahrezahiya Silêman bike û vaye yekî ji Silêman mezintir jî li vir e. Çaxê ku ruhê nepak ji mirov derdikeve, ew di cihên bêav re derbas dibe ku li rehetiyê bigere, lê nabîne. Hingê ew dibêje: Ez ê vegerim mala xwe ya ku ez jê derketime. Îcar tê û dibîne ku ew vala maliştî û xemilandî ye. Hingê ew diçe, heft cinên din ên ji xwe hê xerabtir tîne ba xwe û dikevine û li wê derê rûdinin. Êdî halê wî mirovî yê dawî ji yê pêşî xerabtir dibe. Wê wiha bê ser vî nifşê xerab jî. Hê ku Îsa ji elaletê ra dipeyivî, dêw û birayê wî li derwe rawestan, xwestin ku bi wî re bipeyivin. Yekî jê re got: Vayê diya te û birayên te li derve ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. Îsa li wî vegerand û got: Diya min kî ye û birayê min kî ne? Bi destê xwe şagirdên xwe nîşan da û got: Van e diya min û birayên min. Çimkî kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike, birayê min, xwişka min û diya min ew e.